وڵاتی تورکیا ڕاگەهاند کۆ بەریا ڕاوەکشاندنا هێزên Amerîkî ji Sûriyê Tirkiye û Amerîka rêkeftin li ser bi dawî anîna nexşereya bajarê Minbicê li Sûriyê bi temamî. Ajansa Anadoluya Tirkiye li ser zarê Wezîrê Derve Tirkiye Mevlûd Çavuşoğlu ragihand ku bi dawî anîna nexşereya bajarê Minbicê ya kotnabera Amerîka û Tirkiye hatiye encamdan berî vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê bû û serbar kir ku Tirkiye welatê Amerîka gedar kiriye ku nabe vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê bikeve berjewandiya PYD de. Wezîrê Derve Tirkiye di daxuyaniyên xwe de eşkere kir ku tanha tûbend ji bendên rêkeftina nexşereya bajarê Minbicê nehatine cîbcîkirin ji bilî destpêkirina dewriyên hevbeşê Amerîkî û Tirkiye. Ev daxuyaniyên Mevlûd Çavuşoğlu Wezîrê Derve Tirkiye tê hevdemî derbasbûna karwaneke leşkerî Tirkî nû li ser sînorê Tirkiye bi Sûriyê re bi taybetî lê derdora bajarê Minbicê. Ji alê xwe ve jî grûpên bi ser opozisyona Sûriyê li vû tevgerê lê derdora bajarê Minbicê dike û hebûna xwe li wê deverê bihêztir dike ew jî wekû pêngavekê ji destpêkirina operasyona leşkeriya Tirkî li ser devera Rojhilatê Çemê Feratê dirojin bêde. Ev daxuyaniyên vê dawiyê hatin piştî dirojan ji belavoka Donald Trump serokê Amerîka ku di twîtekê de gotibû pêwîste welatên cîran navan de Tirkiye karibin welatê Sûriyê biparêzin. Eroha piştî ragandina Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye ji paşxistina encamdana operasyona leşkerî li ser devera Rojhilatê Çemê Feratê.